Ji dema bihîstina nûçeya ku Serokê Emerîka Serok Trump biryara dana çekên giran ji bo Yekîniyên Parastina Gel îmze kiriye, bû cihê keyfxweşiya kolana Kurdî li Qamişlo. Li kolanê Dengê Emerîka nerîna xelkên Qamişlo girt di vê biryarê de û Kurdên Qamişlo keyfxweşiya xwe tînin ziman. Ez pir kêfxweş im ku wê Amerîka sîlah bide me, em ê xurttir bibin û belkî piçkî hêza me qewîtir bibe. Em pê hisiyan in û Amerîka wê silah bide hevalê me, em pir kêfxweş bûn, em dixwazin nû dema we bi silah bikin. Berê elhemdulillah qeweta me heye û em dixwazin qeweta me hîn pirtir bibe û em dixwazin ne bes Amerîka dema me bike, dewletê Ewropî giş dema me silah dibikin û em ê qedayê ser îrhab bikin û em nahêlin îrhab li dinyê bimîne. Ev tişkî gelkî cem e kêfxweş e. Tiştkî gelkî giring e li cem e. Înşallah ev vî çekê hene em ê parastina menatiqê xwe bikin û em ê dijî îrhabê vî silahê hene bidin yanî vî silahê em ê şerê îrhabê bikin. Em weke gelê Kurd, weke însanekî Kurd em gelekî kêfxweş in vê vê alîkariya Amerîka, vê dema Trump ku bide hêzê Kurdî li ser erdê ji bo em em şerê didê îrhabê berfirehtir bikin. Xwe kir û ev qerara ku bin Tegulda gelekî ji mentiqê re û ewlehiyê bicê da û em gelekî jî xweş in. Walla ez dixwazim ku Amerîka silahekî bide me, hêzek me li erdê çêbibe, çêbûyî Amerîka silah bide me û kêfxweş in pê. Yanî tiştekî baş e. Ez wek welatîkî Kurd ji bajarê Qamişlo ez gelekî kêfxweş im ku Amerîka alîkariya me dike bi sîlah. Û bi çeka û û gelkî baş e û înşallah mentîqa me wê ewlehî lê çê bibe wê xweş bibe û em pir kêfxweş in. Biryara Emerîka ya dana çekên giran ji bo YPG'ê ne tenê wê serkeftinên mezin li dijî terorê pêk bîne. Di heman demê de aramiya di civakê de jî bêtir tê çespandin. Zana Omer Dengê Emerîka, Qamişlo.